Bi hevkariya helbestvan Keremo û derûnnas Beyvan Zinzalê li Stenbolê li Şevîn Kafeyê ji bo zarokên Şingalê çalakiyekê xêrxwaziyê hat lidarxistin. Helbestvan Keremo got mebesta lidarxistina şevê ji bo zarokên Şingalê ku li kampên Xanîka Sêmila Duhokê tevî malbatên xwe di konên penaberan de dijîn re ken û pêlîstok bibin. Pevçûnên mezin de derbas bûne, di gelek komkujiyan de derbas bûne. Niha qonaxa ku Kurd lê ne jî mixabin yek ji wan qonaxa ye ku pênaberî, sirgûn, kuştina Kurdan gelek gelek li ber çav e. Yek ji wan jî ew 73yemîn fermana Şengaliya bû, a Êzidiya bû. Li gelek deveran niha kampên wan hene û li kampa Duhokê, li kampa Duhokê gelek zarok hene ku Pêdiviya wan bi dostaniyê, bi hevaltiyê, bi sohbetê, bi gelek tiştan heye. Armanca bernameya me jî ew e ku em ji bo wan zarokan bikaribin çend pêlîstokan û ken ji wan kesan re bişînin. Her wiha gelek beşdarvan ji bo zarokên Şingalê pêlîstok berev kirin. Di şevê de stran û kilam hatin gotin, helbestvan Keremo jî helbestan xwend. Kralê Enqerê û faşîstên Bexdayê çawa dixwazin çira me Kurda vemirînin li dinyayê de hayê. Derûnnas Bêrîvan Zinzal ku bi xwe du hefte li kampa Duhokê mabû, di çalakiyê de bi rêya Skype'ê bi malbatên Şingaliyan re hevdîtin pêk anî. Çend zarokê te niha di destdayîş de ne? Bêrîvan Zinzal ku li ser jin û zarokên Êzidî dixebite, ji me re qala têkiliya xwe Şingaliyan kir û got, Mebesta me ev e ku em bêhtir alîkariya zarokên Şingaliya bikin. Min ew dîtin. Min berî da wir 12 roja li nav wan mam bi wan re ez wextê xwe tevdim bi wan re derbas kir. Min dît rewşa wan bi rastî pir ne baş e. Hewcedariya wan bi gelek tişta heye, piranî jî bi ken heye. Bi nêrînek nerm, bi pêlîstoka, bi gelek tişta heye. Ji ber ku zarok in, derûniya zaroka piranî bi ken, pêlîstok, bi lîstika tê guhertin. Ew zarok ne tenê zarokê Şingalê nin. Ew zarokê ku di destê DAIŞ de manin û perwerde bûn bi destê wan. Loma derûniya wan bêtir xirab bû. Min xwest dema ez vegerim ez li Stenbolê ji wan re şevekê çêkim, hinek ken û pêlîstok bidim hev û dîsa Newrozê berê xwe bidim wan. Newrozê ez ê herim pêlîstokê îşev wê kom bibin ez ê bidim wan. Bawer dikim wê pir kêfxweş bibin. Min li wir odek jî ji wan re girtiye. Vê carê ez ê pişkî dirêjtir bimînim, wan hînî şano bikim, em bi hevdû re strana dibêjin, tîpên latînî ez hînî wan dikim. Vê carê ez ê pişkî berfirehtir li ser wan bisekinim. Hêjayê bibîrxistinê ye ku hê jî gelek jin û zarokên Şingaliyan di destê DAIŞ'ê de ne û hê jî gelek Şingalî li kampan dimînin ku nikarin vegerin bajarên xwe. Zozan Yaşar, Dengê Amerîka, Stenbol.